Meşek li bajarê Girkêlegê hatiye lidarxistin. Ji bona ku em atmosfera meşê nas bikin yekser em ê berê xwe bidin cem nûçekanê xwe Diyar Hesam li gel me hazir e. Diyar dema te xweş be. Diyar meş ji bona ku Yekîneyên Parastina Jin YPJ ye. Sloganê ku ji wir derdikevin, pankartê ku hatine hildan em dixwazin nas bikin peyamê jinan çi ne ji bo YPJ keremik Diyar weşan ba te ye. Belê Aras dembaş te re û hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe helbet ew peyamên jinan li Kobanê dihate dihate dayîn û hestê li Kobanê dihate pêş heman hest û heman peyam niha li bajarê Girgêlekî jî amadekariyên meşekî girseyî ji bo piştgîriya Yekîneya Parastina Jin YPJ tê dayîn û ji bo eva siyasetên hikûmeta demkî ya Şamê şermezar bikin ku hikûmeta demkî di vê demê de Bi ti awayî hebûna jinê qebûl nake, hebûna hêzên jinê hebû qebûl nake. Lewra ji bo şermezarkirina eva planan û şermezarkirina eva siyasetan îro amadekariyên meşekî girseyî li bajarê Girgilekê tê kirin di bin dirûşmeya YPJ hebûna me ye, YPJ temsîla me dike, YPJ hebûna me diparêze. Di bin vê dirûşmeyê de îro gelên bajarê Girgilekê niha di van kîlan de amadekariyên meşekî girseyî dikin ji qada Şehîd Xebat dest pê dike. Heta ber bi bazêr ve bi rê dikeve. Meşa Piştgîriya Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, ji xwe Aras wek hûn dîmena de dibînin rastî hêjmarek ji şervanên Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, jî îro beşdarî vê meşê dibin. Heger hevkarê me yê kameravan alîkar bibe hene dîmena bi we re parve bike. Ev şervanên Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, ne îro di vê meşê de wê peyamê didin hikûmeta demkî a Şamê ku îro bê hebûna YPJ, bê hebûna jinan Ti mumkin nîne ku sîstemekî demokratîk li Sûriyê were avakirin. Bê hebûna jinan ti ne ti peyman ne ti entegrasyon mumkin nîne ku bi ser bikeve. Heger jin di tê de rola xwe nelîze, jin tê de hebûna xwe neyê hebûna jinê neyê parastin. Lewra amadekarî meşekî girseyî niha li bajarê Girgêlekê tê kirin. Em dixwazin hema bi derê rastî jî çend peyama bigirin. Heger hevkarê me yê kameravan alîkar bibe. Berê ez dema we baş be. Yanî niha rastî jî me jî behsê kir ku îro Yekîneya Parastina Jin YPJ gelên bajarê Girgêlegê amadekariyên meşekî girseyî dikin. Da ku hûn wê peyamê bidin hikûmeta demkî a Şamê ku îro bê hebûna YPJ hebûna me û di bin dirûşmeya YPJ hebûna me. Weke şervanekî YPJ peyama te çi ye? Weke şervanekî YPJ peyama me ji bo bersivdayîna vî tiştê hanê ku dibêjin em Yekîniyên Parastina Jinê qebûl nakin hêzê YPJ yanî bi taybet dibêjin em hêzê jin qebûl nakin. Ji ber sekna me yê jina azad, ji ber hêza me, ji ber cesareta me, ji ber baweriya me, ji ber îrada me, ji ber fikir û felsefeyê ku em tevlî bûne yanî ji ber vî tiştî ku me qebûl nakin. Ê ji bo bersivdayîna wan yanî ew nikarin me tune bikin û nikarin navê YPJê piştî ewqas sal tekoşîna me û berxwedaniya me û hevalên me yê şehîd Yanî em vê tiştî wek ku ew qebûl me qebûl nakin em jî vî tiştî qebûl nakin. Yanî em ti car xwe teslîm nakin ji vî tiştî re ku navê YPJ'ê tune bibe û yanî hêza me wê hebe û wê her hebe. Û her ku ew dibêjin yanî em YPJ'ê qebûl nakin hêza me pirtir dibe, îrada me xurtir dibe. Yanî ti car nikarin moralê me bişkînin. Yanî em ti car moralê me naşkê, ti car ji bo van tiştê wan û got bêjin em hêzê jin qebûl nakin, hêzê bi taybet hêzê YPJ'ê qebûl nakin, hêza me xurtir dibe, îrada me xurtir dibe, baweriya me zêdetir dibe. Em bêtir yanî karin bersive xwe bidin. Gelek spas. Serçav. Belê Aras yanî rastî peyamê we diyar e. Dibêjin her çendî ku hikûmeta demkî ya Şamê dibêjin em hebûna YPJ'ê qebûl nakin, berova jî em xurtir dibin, îradeya me xurtir dibin. Di bin ala Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê de niha rastî jî amadekariyên meşekî girseyî tê kirin ji bo piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê di vê demên dîrokî de, di vê demên hesas de yê ku Rojavayê Kurdistan tê de derbas dibin. Her wekî gavên pratîkî di peymana 29 Çileyê de tê avêtin di navbera Qesedê û hikûmeta demkî a Şamê de. Eger hevkarê me yê kamîrevan alîkar bibe em dixwazin rastî jî Aras belê hêrsa meşê, coşa meşê, peyamên meşê ku derdikevin em bi we re bi temaşvanên hêjdaran parve bikin. Rastî jî şervanên asayîşî jî îro beşdarî vê meşê dibin ew jî peyama xwe tîne ser ziman. Rastî jî Aras em ê peyamên şîniyê Girgêlekê bigirin. Dayê dema te baş be wek di dayikên aştiyê peyama te çi ye ji bo piştgiriya Yekîneyên Parastina Jinê? Em îro derketine meşê ji bo piştgirtiya YPJ'ê xwe bikin. Û em jin em ê her û her li qada bin heta em bigihine armanca xwe û hedefê xwe û ti carî ew nikarin jinê tine bikin û yê jin hemû her dem ê hebin û ew jî tirsa wa jî tirsa wa jinê ye. Ilo wextî dengê jinê dikin ew bi xwe ditirsihin û em ê tim û daîm li qada bin û em ê em jin em ê hebin û em ê li pişta beja xwe bin. Belê a rast rastî jî niha meş bi awayekî fermî ji qada Şehîd Xebat dest pê dike ber bi bazara bajarê Girgêlekê ve bi rê dikeve. Gelek rastî jî bi sedan ji welatiyên bajarê Girgêlekê beşdarî vê meşê bîne. Eger hevkarê me ne dîmena bide we, êdî niha di van di van kîleyan de meş ji qada Azadî dest pê dike ber bi bazara bajara bajarê Girgêlekê ve bi rê dikeve. Rastî ji xwe coşekî mezin e îro beşdarî vê meşê bone ji dayikên aştî ne, şervanên YPJ'ê ne, şervanên hêzên ewlekariya hundirîn asayîşên jî îro bi hêjmarên mezin, bi coşên mezin tevlî vê meşê dibin û peyamên xwe tînîn ser ziman ku bê hebûna YPJ'ê mumkin nîne ku sîstemekî demokratîk wek ku me behsê kirî di Sûrî de were avakirin. Rastî jî peyamên xwe tînîn ser ziman piştgiriya xwe ji Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê re tînîn ser ziman. Rastî Aras li vê derê jî gelek dayik hene dixwazin Peyama xwe bînî ser ziman eger hevkarê me yê kamerevan alîkar bibe ji me re bang dike dixwazin dayikên aştî ne dixwazin peyamê xwe di vên demên dîrokî de bînin ser ziman. Dayê dema te baş be weke dayikekî aştiyê îro tu beşdarî vê meşê dibê peyama te ji bo Yekîneyê Parastina Jin YPJ'ê çi ye? Peyama min bo Yekîtiya Parastina Jin yanî hebûna me ya, nasnameya me ya. Yanî em pişta YPJ'a xwe digirin em ti carî jê naqerin. Yanî em dixwazin YPJ'a me daîm û daîmen hebe em li pişta wê bin. Lê îro hikûmeta demkî ya Şamê dibêje em ti hebûna YPJ'ê qebûl nake. Hûn çi bersivê didin? Em hebûna we qebûl nakin. Yanî em vê sîstema we ti carî qebûl nakin. Bijî bila YPJ nebe bes em qebûl nakin. Heta yek ji me hest ser piya ye em li pişta YPJ'a xwe ne û em ê bi YPJ'a xwe re bin. Baş. Dayê hûn çi peyamê didin? Em jî bi YPJ'a xwe re ne. Yanî em weke jin em ê pê dû YPJ'ê bin. Çima ne dibêje em îhtîrafê pê nakin. Ya demkî dibêje em îhtîrafê bi jinê nakin. Çima ne xweta Cebhet Nasra û DAIŞ hate va dera YPJ'ê jê xilas kirin. Çima hingî nedigotin. Em weke dayik em ê pey wan bin û em yanî em divê îhtîrafê bi YPJ'a me bikin. Em weke dayik qîma me nayê û em ê ser linga bin heta nuqte xwîn di lajê me de heye. Gelek spas dayik. Sax bî. Belê Aras peyama dayikên aştiyê jî bi vî rengî ne. Diyar e dibêje em ê her tim li ser piya bin, wê tekoşîna me her tim dewam bike heta ku em mafê xwe, hebûna xwe di Sûriya nuh de misoger bikin û ya herî sereke ku mafê jinan di Sûriya nuh de parastî be. Ji her aliyê de û bi taybet aliyê eskerî de ku hebûna Yekîniya Parastina Jin YPJ were parastin, hebûna wê parastî bimîne, were misogerkirin. A rast rastî jî xwe niha meş hêdî hêdî dê dest pê bike ji qada Şehîd Xebat heta ber bi bazêr ve birê bikeve li wir jî rastî dê peyam were dayîn, daxuyanî were dayîn û dê peyamê di herî sereke di vê daxuyanî de derkeve pê jî ew e ku piştgiriya Yekîniya Parastina Jin YPJ di vên demên dîrokî de yê ku Rojavayê Kurdistanê bi taybet û Sûrî de bi giştî tuya derbas dibin û gavên pratîkî wek ku me behsî kirî di peymana 29 Çileyê de di navbera Qesedê û hikûmeta demkî a Şamê de tê avêtin. Îro gelên Rojavayê Kurdistanê ne tenê li bajarê Girgêlekê a rast lê li seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê meşên girseyî têne lidarxistin ji bo piştgiriya Yekîneya Parastina Jin YPJ di vên demên dîrokî û hesas de yê ku Rojavayê Kurdistan tiya derbas dibin. Araç xwe meş niha dest pê kir ji qada Şehîd Xebat heta ber bi bazara bajarê Girgêlekê ve meşa piştgiriya Yekîneya Parastina Jin YPJ Aras. Belê gelek gelek spas ji bona ke te hevalê me nûçegan Diyar Hesam di bawayekî zindî di nava meşê de hazir bû tu jî beşdarî meşê bû te peyamên herî sereke ji meşa ji Girgêlekê ji me re ragihand gelek spas.